Em vê merhale hemê biqedênin û dûvre ezmûn heye. Di şer de derfeta fêrbûna zimanê xwe yê dayikê dîtin. Ev penaberên Rojavayê Kurdistanê berê dibe ku li welatê xwe di aramiyê de bûn û xwedîkar û xebat bûn. Lê ew ji mafekî xwe yê zikmakî an ku fêrbûna zimanê dayika xwe hatibûn mehrûmkirin. Lewre derfeta ku ew bi salan li welatê xwe li bendê bûn, li penaberiyê di vê korsê de dîtin. Li berê me wezî me li Sûrî misteqir bû, bes me ziman nikobû deng deng zimanê me tune bû nikobû mektebe tune bû nigotî tune bûn. Li ver kê weda rind bû weda çikê ew bû em kanin zimên deng bikin û firsê ji me re ji me vî miletî gişkî re. Di vê korsa zimanê kurdî de Jineke Misirî jî heye ku mil bi mil li gel penaberên Rojava bi pênûs û deftera xwe amade dibe û perwerdehiya kurdî dibîne. Ji ber ku hevserê min kurd e ez tême vir. Da ez fêrî kurdî bibim û bizanim çawa li gel wî û malbata wî bidim û bistînim û qîza xwe jî fêrî kurdî bikim. Di serî de li min zehmet bû lê niha ez jê hez dikim. Her çend ku korsên wisa li Libnanê pir kêm jî tên vekirin lê penaber tevî hejariya rewşa xwe Bi heweseke mezin tevlî wan dibin. Hinek bi me re hene ê ku îro te ewna dîtin, ewna erebî jî nexwendine. Bi kurdî dest pê kirin. Ev bû nêzîka du meha me dest pê kiriye. Te dît ku derdiketin û dinivîsandin û dixwendin. Em gelekî kêfxweş dibin bi wa kesê hene û tev jî tev jî gavek pêş de avêtina. Piştî şerê Sûriyê û ragihandina kantonan li Rojavayê Kurdistanê, Êdî li dibistanan jî pola zimanê kurdî tête dayîn. Heta vê gavê hikûmeta Sûriyê mafê xwendina bi zimanê kurdî ji bo kurdan qebûl nekiriye. Van penaberên Rojavayê Kurdistanê çawa ku derfet ji xwe re dîtin yekser tevlî korsên zimanê xwe yê zikmakî bûn. Ew îro ji hembêza welatê xwe dûr ketine lê di hembêza zimanê dayika xwe de hindekî êşa wê dûrahiyê dişkînin. Salar Mele. Rûdaw, Beyrût.